Belê temaşevan hêja ji bo em bêhtir şiroveyê bidin gera siyem ya Cinêfê. Mê anha biçin Nerwicê bi awayekî zindî birêz Mehmûd Biro siyasetmedar li gel min e. Belê birêz ev dema te baş be. Dema we baş serçava, silav bo temaşevan û guhdaran. Gelekî spas. Di destpêkê de nerîna te tu wekû siyasetmedar li ser destpêkirina gera siyem ya danûstandinên Cinêfê çi ye? Danûstandinên Cinêfê wek berê jî me li ser ekranê televîzyona we gotiye yanî pêngavên pêngavên yekemîn ji bo çareseriya kêşeke ku aloz bûye ev pênc sala di hundirê Sûriyeyê de. Lê kivalîteya danûstandinên ku deng tê xweşik. Belê dengê te tê bihîstin fermo berdewam bike. Kivalîte kivalîteya danûstandinên ku dibê dengê paraşûtên ku ji nava wê derdikeve ji aliyê daxuyaniya va, ji aliyê belavoka, ji aliyê helwestên kesên rikber bi taybetî biraderê ereban ew tişt ne wilo carna dilnexweşiyê çêdike lê êma em dibînin ku ev mesele berdewamiya Cinêfê bi cidiyet û bi quwetek meztir Kurd hemû palpiştiya vî wefdê ku guftugoya dikê bikin wê hinekî encamê baştir werin. Lê eger her yekî werîs bi ser xwe de bikêşê divê ev bê yan jî heger ev nebê ew nabê, ev siyaseta yekalî di nava Kurda de wê ne nedê me. Lê bi giştî wê ev encamê Cinêfê wê ber bi heta radeyekî baş wê ber bi îcabiyetê biçin. Belê birêz mebesta min jê ew bû ku bi destpêkirina vê gera siyem ya danûstandinên Cinêfê rejîm ragihandibû ku ew planekê amade dike ji bo êrîşkirina Helebê. Her wiha hilbijartinê xwe li dar dixist. Di heman demê de ew dereng çû Cinêfê. Ji ber vê yekê min pirsî tu nerîna te li ser destpêkirina vê gerê çi bû? A destpêkirina mesela ji aliyê rejîmê ve ji roja yekê ve ême baweriya me li ser rejîmê ev e. Yek, ku rejîm gelekî ne bahwermend e bi vê proseyê hana bi giştî. Rejîm ji xwe re planek daniye dibê eger evna nebê ez tiştekî dî nakim û ew jî ew e dirêjkirina temenê wî yan jî kê xelk dev jê berdê çe wek dibê mehkema pêrnevekê yan jî sizayên navdewletî pê dernexin. Ew tiştê siyaseta regezperestî şofînî Be'sî ku meşandiye 50 sala ser Sûriyê bi giştî û bi taybetî miletê Kurd, ew na dixwazê berdewam bibe. Eger berdewam bibe ew amade ye her tiştî bike. Lê derengbûna wê na, evana jî alav ne tektîkî ne ji regezperestiyê Be'sîya bi taybetî Beşar el Esed, wê xwe bi vir de diyê, wê xwe bi rexê dî de bidiyê, wê xwe dereng bihêlê. Ev şanogeriya hilbijartina di hundirê Sûriyeyê de çêkir. Lê mixabin ev şanogerî ji aliyê me Kurda ve em şanogerî dibînin lê em dibînin îro silteyek desthilatdarî mentiqeyeke Kurdî heye di nava wa de ew hilbijartin çêdibin li Qamişlo û Hesekê. Ev cihê daxa mezin e û di eynî wext de jî dibêjin ku êma em vî tiştê ha qebûl nakin û ev rejîma hana çûye û em tiştekî serbixwe çêdikin di vê herêma ha de. Baş e birêz em ê hindekî biçin li ser axaftinên birêz Salim El Muslit berdevkê şanda opozisyona Sûriyê ku do wî ragihandibû ku kesên ne tawanbar ji nava rejîma Esed dikarin tevlî qonaxa veguhêz bibin. Baş e gelek kes dibêjin ku bi gotinên Salim El Muslit tê wê wateyê ku opozisyona Sûriyê tenazulata ji rejîmê re pêşkêş dike tu vê yekê çawa dixwîne? Ew mesela wek dibe eger her yekî ji aliyê rikberê ve û ji aliyê rejîmê ve her yek werîs bikişênê wê tiştekî taybetî ye ew werîsê biqetê. Ê me em bi xwe jî dibêjin yanî kesê netewanbar wextê mirov berê xwe bidê gotinê madam netewanbar e em amade ne pêre bidin û bistênin. Lê rejîm bi giştî taqimê wî diyar e ew kesê tewanbar diyar in ew kesê zilhêz di nava Be'siya de diyar in. Diwar e, yanî ew guftûgo û diyalîk ma qey ji Beşar Esed xirabtir heye? Wa nûnerê Beşar el Esed Beşar el Caferî yê ku me wesfek tubî jêr danîbû û wê reş bixwe ji bo xatirê bi helwesê ketiye, wa ew hazir e ma ji wî xirabtir hene bi vê encehiyeta hana. Di do, eger em bixwazin ev diyaloga hana pêş ve biçe, ji aliyê Kurda ve tiştek tê xwestin, hêza Kurda yekgirdîtir bibe û ev wefdê diplomatîk palpiştekî quwet ji Kurda jêr çêbibe, ne her yek bêje wela wefdê ENKSê tenê li wir e temsîla Kurda nake, ENKSê jî negotiye em temsîla Kurda timama dikin. Lê ew îro çalak e di wê di wê serdemê de di nav rêzê îtîlafê de çûye Cinêfê, mana wê nîne ku her yek bêje wela milk û emlak yan jî kaka Kurda hemû ji xwe re biriye. Na. Ew palpiştî jêr lazim e. Lê wela her keskî netewanbar, em karin aha îro bi her yekî netewarbar re rûn, em wek Kurd jî, wek wefdê îtîlafê, wek ENKSê jî. Bi zelalî em dibêjin. Baş e mamoste, gelo li gorî nerîna te tu wekû siyasetmedar, wê rejîma Esed vê pêşinyara ku Salim El Muslit pêşkêş kiriye wê qebûl bike? Beşar El Esed di qonaxê xwe yê dawî de ye di baweriya min de yanî îro roj eger ne mesela Rûsyayê bana Beşar El Esed zû de ketibû lê Rûsya jî giha baweriyek dawî ew jî û Amerîka jî pêk ve dibêjin divê em vê meselê çareser bikin. Lê gelo wê Beşar qebûl bike yan na? Beşar her tiştekî ku hêminîk durist bibe yan jî qonaxek derbas bibe welew du heyv sê heyv bin çar heyv bin Beşarê qebûl bike bi taybetî ku hêminîk durist bibe kes bi ser wî de neçe êrîşê dîrekt di ser wîna de neçin yan jî ser kesên derûdorê wî de. Di baweriya min de wê qebûl bike yanî çima wê qebûl neke? Baş e birêz eger Beşar qebûl kir baş e. Wê kî rolan li ser van kesan li hundirê Sûriyê belav bike? Wê kî vê yekê rabe? Wê çawa were belavkirin? Ew kesê ku dibêje netewanbar wek me got yanî ew kesê ku werin xwe bikine nûnerê guftûgo û diyalogê helbete yanî Beşar Esed hetanî wa qebûl jî bike li ba me divê em zanibin ku wê bi kêmanî bi kêmanî serê 65% 70 wê aliyê Beşar girin. Ji bo wê jî kê wê çaxê wê karibin bi şêwazekî gelekî hesanî rola li wa belav bikin di hundirê Sûriyê de bes tenê ku bi ser wî de neçên, bi ser kesayetiya wî û malbata wî de neçin, miletê Sûrî wê vêna qebûl bike û rikber jî wê hin bi hin werine masa ku vî tiştî qebûl bikin. Lê di baweriya min de wayê ku bidê pêş Beşar El Esed, heger guneh nekiribin jî îro nû wa hilbijêrê bidê pêş û ew ne wê zanibê divê garantiyek li ba wî hebê wek şexsê Beşar ku 65 heta 70 jî wê palpiştê wî bin, wê alîgirê wî bin, wê xitawatê baş bidin ku di xizmeta wî de bin, wê wa bidê pêş û qebûl bike. Belê birêz Şanderê Navdewletî ji bo Sûriye Stephen de Mistura her wiha gotibû ku di vê gera siyem de wê guftugo tenê li ser qonaxa veguhêz be. Baş e wê cihê Kurdan di vê qonaxê de çawa be? Gelo wê çi ji bo mafê Kurdan di vê qonaxê re were danîn? Eger em bêjin wê çi werê danîn, xwestek tiştek e û li ser kaxezê tiştekî dî ye. Eger tu ji min bipirsê ji federaliyê kêmtir em qebûl nakin weke Kurd. Federaliyek qewmî, federaliyek ku cografiya wê siyasî hebe, bingehê wên li gor irf û edetên navdewletî ku çawa federalîzm hatiye pênaskirin, em wê ji wê kêmtir Kurd naxwazin. Lê aya ewna li ser kaxezê hatiye danîn an na, ewna jî girêdayî Qeweta wî wefdê dîplomatkarî Kurd e ku karibê bahwermendiya wayê dora xwe pê bênê û li ser wana şert û mercê xwe deynê. Ew bi hacetî quwetek mîkanîzmek dîplomasî bi hêz e, karibê şert û mercê xwe li ser wa deynê. Bere xwe zeîf nebînin di wî wefdî de. Miletê Kurd bi tewawî li Rojavayê Kurdistanê. Miletê Kurd wek milet em nabê wek partî û siyasî. Miletê Kurd hemû li pişta vê xetê ji federaliyê nayê xwarê. Bere vêna bisebitênin heta dawiyê û jê ve negerin ew ê werê pêkanîn. Lê aya li ser kaxezê hatiye dayîn heta vê deqa ku ez li gel we diaxivim na. Lê em em xwesteka me ew e wek bi gotina Şêx Me'şûqê Xiznewî bêne bîra xwe ev mafê me ye, mafê me nayê xwestin, mafê me tê standin bi zorê, bi quwetê. Baş e birêz em ê biçin ser daxuyaniya Partiya Pêşverû wek ku anha di nûçeyê me cî hat. Pêşverû di daxuyaniya xwe de Partiya Pêşverû banga yekrêziya Kurdan ji bo Cinêfê dike. Baş e tu vê daxuyaniya wan di vê demê de çawa dibîne? Tewqîta tewqîta vê daxuyaniyê dereng e. Di daxuyaniyê siyasî de tewqît gelek girîng in yanî. Tewqîta wê gelek dereng hatiye. Pêwist bû berî ku herne Cinêfê pêwist bû karekî lez û bez bi şev û ro ranezabana di bo vê daxuyaniya ku îro derketiye. Her çendî naveroka daxuyaniyê wek prensîpekî kurdî. Kurdî zelal tiştekî gelek baş e, tiştekî wazih e inu Kurd bere yek bin û û yek hêz bin û yek quwet bin û mafê xwe biçespênin. Naveroka wê mero dijî wê ranawestê ji ber ku xwesteka her însanekî kurdperwer e. Lê tewqîta wê gelek dereng hatiye, baweriya min de. Belê mamoste Mehmûd Biro siyasetmedar tu ji Nerwicê bi awayekî zindî li gel me bû gelekî spas ji bo agahî û şiroveyên te.